Dema xweş bibînerên hêja îro 11 Adar 2024 ji rojan jî roja duşemê bûyer û geşedanên herî serke û herî balkêşên ku li herêmê û li ser asta cîhanê rû dane em ê ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend sernûçeyên me. Tevdem PYD û KCK'ê diyar kirin ku serhildana 12 Adarê ya li Qamişlo rastiya nijadperestiya rejîma Baasê nîşan da. Li ser êrişên li dijî şaredariya Qamişlo re ku 10 welatî şehîd bûbûn 10 sal derbas dibe şaredarî bi xebatên xwe bersiva êrişê dide. Li Şehba û Minbicê pêngava komkirina îmzan a ji bo azadiya Rêber Apo bi beşdariyeke xurt pêk tê. Netewên Yekbûyî bê nêzîbûna salvegera çardeyan a krîza Sûriyeyê got bi milyonan welatî ji ber êrişên dewleta Tirkiyeyê bê av û elektrîk man. Berî bînerên hêja ev sernûçeyên me bûn û niha jê me berfirehiya bultena xwe ji we re pêşkêş bikin. Nûçeya me ya yekem her têkildarî yek ji rojên dîrokî yên ku ji bo Rojavayê Kurdistanê ku rojeke bêêş bû di 11 Adara 2014 an de di wextekê ku welatiyan xwe ji bo bîranîna merasîmên bîranînê yên ji bo 12 Adara 2004 an amade dikirin de çeteyên DAIŞ'ê li bajarê Qamişlo êrişê navenda Şaredariyê kiribû û di encama vê êrişa çeteyên DAIŞ'ê de 10 xebatkar, 10 endamên şaredariyê şehîd bûbûn. Bi rasthatinê re jî êdî şehîdên şaredariya Qamişloyê hatin bibîranîn û li aliyeke din piştî ku êrişên çeteyên DAIŞ'ê şaredariyê bi awayeke hîn xurtir, bi biryardariyeke hîn xurtir xebatên xwe yên ji bo xizmetguzariya gel da pêk anîn. Di vê çarçoveyê de nûçegihana me Raperên Elî û hevala me ya kameravan Gulê Hacî raporek taybet amade kirine. Em lê temaşe bikin. Hê jî birînên wan nehatine pêçan. Emîne Mihemed yek ji avakera destpêkê Şaredariya Gel a Qamişlo bû. Ji Emîneya şehîd tenê çend wêneyên wê yên zarokatiyê mane. Çimkî 11 Adara 2014 di êrîşa çeteyên DAIŞ'ê li ser avahiya şaredariyê de şehîd bû. Dayika wê Ayhan li ser gora keça xwe wê bi bîr tîne û bi van gotinan hest û êşa xwe ya bi salan derdibirîne. Got her dibê di yazdehê Adarê weke got nû şehîd dikevin. Nû birînê me divebin. Serê sibê ez rabûm, min telefon danî, min danî ser wa leqtê wê û kezeba me şandî min got keça min weke îro tu li dinyayê hê tu li dinyayê bû. 10 sal derbas bûn keta yazdeha de û em em dawa kezeba xwe şewitî em dijmin dikin. Bê çilo kezeba me şewitî em jî dawê li wa dikin û heta em sax in û heta geya ser singa me rabê jî em zarokê xwe ji bîr nakin. Got zarokê me ne sûc û ne sebeb û lo li wa kirin. Û hêviya me ma Xwedê, Xwedakî me heye adî, Xwedakî me heye. Wê rojê di çeteyên DAIŞ'ê êrişî Şaredariya Gel a Qamişlo kir. Destpêkê gule li xebatkaran reşandin, bombe avêtin odayan û piştre teqemeniyên bi xwe ve jî teqandin. Di vê komkujiyê de 10 endamên şaredariyê şehîd bûn û hin jî birîndar bûn. Ev komkujî piştî demeke kurt ji ragihandina Rêveberiya Xweser li sê kantonên Rojava hate kirin. Lê şaredariyê bi israreke zêdetir a ji bo rêxistinê û berfirehkirina çarçoveya xebatên xwe ji êrîşê re bû bersiv. Şaredariya ku berê xizmetên wê sînordar bûn, bû zemîna damezrandina şaredariyên li Bakur û Rojhilatê Sûrî. Her wiha bû tovê ku Desteya Rêveberiyên Herêmî ya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî pişta xwe bidê. Vê gavê ev pergal ber bi avakirina Yekîtiya Şaredariyan ve diçe, ji bona wê jî amadekariya hilbijartinan tê kirin. Li gorî Hevpeymana Civakî ya ku di Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de hatiye erêkirin, rêveberiya xwecihî ji desthilatê, ji Meclisê Tenfîzî, ji yê Teşrî'î wekî hêzekî civakî ku temsîla gel bike û biryar û îradeya gel ji bo xizmetê temsîl bike û wê xizmetê jî pêşkêş bike. Bi vê armancê niha jî qanûna belediya ya şaredariya ya nû me pêşkêşî Meclisê Gelan kiriye ku were erêkirin gorî Hevpeymana Civakî û di dema vê de jî hilbijartinên rasterast ê tenê ji bo şaredariya pêş bikevin ku şaredarî rast. Temsîla demokrasiyê bikin, temsîla edaletê bikin û karibin rast jî xizmetekî gel gorî daxwazê gel û ew kes jî wê nûnerê gel bi xwe bin. Şaredariya Qamişlo Îlûna 2012 hate avakirin. Vê gavê li 18 taxên bajêr xizmetê dike. 315 karker û 35 erebe ji bo paqijkirina bajêr hatine erkdarkirin. Salane bi dehan proje yên kanalîzasyon, av û ziftkirinê pêk tîne. Niha ji şaredariyekê 57 şaredarî li kantona Cizîrê xizmetê dikin. Belê ji êşa xwe dersê werdigirin û berxwedaniya xwe jî hîna xurtir dikin. Meha Adarê ji bo gelê Kurd meheke pîroz e ji ber ku gelek rojên dîrokê yên ku hem dîroka serhildêr û berxwedaniya gelê Kurd nîşan dide û li aliyekê din gelek rojên bi êş yên ku rastiya dagirkeran ya li ser xaka Kurdistanê pêk aniye jî bi careke din bi bîra gelê Kurd dixe. Yek ji wan jî roja 12 Adar a 2004an Li bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê serhildana li dijî rejîma faşîst, rejîma şovinîst ya Basê hatibû destpêkirin. Bi rasthatina nêzbûna serhildana 12 Adarê re jî hem Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem û hem jî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi daxuyaniyên cuda îşaret bi wê rojê kirin û gotin di wê rojê de careke din rastiya şovinîzm û nîjadperestiya rejîma Basê Derketibû pêş, her wiha li Helebê jî bi çalakiyên cuda rastî û piştperdeya serhildana 12 Adarê hate pêşandan. Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê bi boneya salvegera serhildana 12 Adarê ya li Qamişloyê daxuyaniyek da. TEV-DEM'ê şehîdên serhildana 12 Adarê ya 2004 an bi bîr anî û wiha got. Ew serhildan li hemberî siyasetên rejima Baasê ya şovenîst serkeftinek bû. Bûyera li Qamişloyê lîstikeke siyasî ya xeternak, komployeke plankirî bû. Armanca wan gelê Kurd bikişîne nava şerê xwînrijandin, lîstikên siyasî û mezhebî bû. Tevdem di dawiyê de soza bilindkirina têkoşînê û şopandina rêka şehîdan da û got. Wek pêkhateyên Sûriyê em ê li dijî dagirkeriya Tirk ya li hemberî herêmên me bisekinin. Divê rejima Sûriyê jî bi awayekî aqilane tevbigere da ku tiştên ji Sûriyê mayî ji karesatên siyasî û netewî yên muhtemel biparêze. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD jî bi heman boneyê daxuyaniyek da. PYD da xuyakirin serhildana 12 Adarê ne rewşeke tevlihevî ye mîna ku rejîma Şamê îdîa dike û wiha pê de çû. Di encama vê serhildanê de 40 kes şehîd bûn, bi dehan kes birîndar bûn û bi sedan Kurd jî ji aliyê Saziya Ewlehî ya Sûriyê ve hatin girtin û êşkence li wan hatin kirin. PYD di dewamê de diyar kir ku riya çareserkirina aloziya Sûriyê pêkanîna biryara 2254 an e û li ser pirgala Rêveberiya Xweser jî û hate gotin, Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê nimûneyeke girîng e ku armancên wê pêkanîna aramî û aştiyê ya li herêmê û Sûriyê ye. لقد شكلت الانتفاضة مرحلة مفصلية في تاريخ سوريا. Peyeda Helebê jî bi beşdariya şênî û endamên saziyên sivîl daxuyaniyek da û got, Dixwestin di navbera Kurd û Ereban de fitneyekê derbixin lê bi ser neketin. Niha jî hewldanê vê yekê tê kirin lê pêkhateyên herêmê bi hevgirtin û îradeya xwe hemû planên qirêj vala derxistin. Cardin li Helebê têkildarî serhildanê semînerek hate dayîn. Xwestiye sîstema hegan biguhire û rastî jî bi şoreşekê. Di semînerê de gelek axaftin hatin kirin û hate diyarkirin ku bi saya serhildana Qamişlo projeya demokratîk li herêmê pêk hat. Bilê roja 12 Adarê roja serhildanê ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê rojeke girîng e ji ber ku wekî Turuska pêketina şoreşa 19 Tîrmehê jî tê pênasekirin. Ji xwe her sal bi hatina salvegera rojê re jî beriya wê di roja 11 Adarê de di rojên weke îro de li bajarê Qamişlo merasîma bîranînê ya şehîdên serhildana 12 Adarê pêk tê. Em ê îro jî hewl bidin bi awayeke zindî van kêliyên merasîma bîranînê û pêxistina moman yên li nava bajarê Qamişlo û agahiyên ji bo plansaziya sibe ya têkildarî 12 Adarê jî bi webînerên hêja re parve bikin. Lê em niha bi nûçeyên xwe yên dirêzî de dewam bikin heta ku ev merasîmên bîranînê li bajarê Qamişlo hatine destpêkirin em ê agahiyên hîn berfirehtir bi webînerên hêja re bi riya nûçeganên xwe parve bikin. Belê her têkildarî 12 Adarê vê carê jî Hevserokatiya Konseya Rêveber a Koma Civakên Kurdistanê KCK jî daxuyaniyek da û KCK di daxuyaniya xwe de bal kişand li ser qirêjiya ev êrişa ku li hemberî gelê Kurd di wê demê de hatîbû pêk anîn û hate gotin eger ku ne ji nêzîkatiya gelê Kurd bûya wê demê dihate xwestin ku gelê Kurd û gelê Ereb bikêşînin nava şereke ji bo vê yekê KCK bang li Sûriyê ango hikûmeta Şamê dike ku pirsgirêka Kurd ya li nava Sûriyê jî bi riya demokrasiyê çareser bike. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê bi daxuyaniyekê şehîdên komkujiyên Qamişlo bi bîr anî. KCK'ê diyar kir ku bi komkujiya dozdehê Adara 2004 an a li Stadyoma Qamişlo re Hat xwestin şerê navxweyî çêbibe û wiha hat gotin. Dema em li rewşa Sûriyê dinêrin, îro baştir tê fêmkirin ku komkujiya Qamişlo çi bû. Şerê navxweyî ku di sala 2011 de dest pê kir, di sala 2004 an de bi komkujiya Qamişlo re dihat xwestin dest pê bike. KCK'ê destnîşan kir ku eger ne ji nêzîkatiya rast a Kurdan bûye, wê şerê navxweyî yê Sûriyê hîn wê demê bihata destpêkirin û ev tişt anî ziman. Şerekî navxweyî yê ku bi xistina Rojava re bihata destpêkirin wê temamiya Sûriyê bixista. Ji ber rûxandina Rojava tê wateya hilweşîna hemû Sûriyê. Eger piştî 2011 Sûriye bi temamî neketibe destê hêzên qirker, ev yek bi berxwedan û rizgariya Rojava pêkan bûye. Bi domdarî KCK'ê da zanîn dewleta Sûriyê ku nekarî encamên pêwîst ji komkujiyê derbixe, polîtîkaya xwe bi nêzîkbûna dewleta Tirk a qirker re dewam kir. Vê siyasetê Sûriye ber bi karesatê ve kişand û bû sedema rewşa îro. Dewleta Tirk û Tayyîp Erdogan ê ku Sûriye xistiye vê rewşê jî rê nade Sûriye ji vê rewşê derkeve. Êrişên dewleta Tirk yên ser Rojava û Sûriyê, êrişên rojane yên DAIŞ'ê û çeteyên din ji bo vê yekê ne. Li dijî vê siyaseta şer û komkujiyan KCK'ê bang kir û got, Sûriye dikare hemû pirsgirêkên xwe bi taybet pirsgirêka Kurd bi demokratîkbûyîn, diyalog û muzakereyê çareser bike, em ji vê bawer dikin û piştgirî didin. Her wiha di heman daxuyaniya xwe de KCK'ê qala komkujiya dozdehê Adara sala 1995 an ya li taxa Gazî ya Stenbolê jî kir. KCK'ê diyar kir weke gelek komkujiyan di komkujiya Gaziyê jî gel û têkoşîna wan a hevpar bû hedef. KCK'ê bi bîr xist ev polîtîkaya dewletê îro neguheriye û ji aliyê AKP-MHP'ê ve tê domandin û bang li gelan kir ku bersiva herî baş a ji komkujiyan re tîfaq û yekîtiya xwe ya demokratîk xurt bikin. Belê weke destpêkê me anî ziman ku meha Adarê ji meh ango rojên dîrokî yên di nava mehê de tejî û dagirtiye ku yek ji wan jî di 15 Adara 2011 an de şerê şoreşgerî yê gel ango em bijin şoreşa gelan a li Sûriyeyê dest pê kiribû û piştre jî veguheriya şerê navxweyê yê li nava Sûriye û destwerdana hêzên derve yê li Sûriyeyê bi nêzîkbûna salvegera çardehan vê carê jî komîteya Lêpirsînê ya Neteweyên Yekbûyî di derbarê krîza li Sûriyeyê de raporeke berfireh ya ku amade kiribû bi raya giştî re parve kir. Di raporê de îşaret bi êrîşên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirk yên li ser herêmê tê kirin û tê gotin ku ji ber êrîşên dewleta Tirk yên li ser navendên xizmetguzariyê milyonek kes Bi rojan bê av û bê elektrîk man. Her wiha di berfirehiya raporê de bal tê kişandina li ser herêmên ku ji aliyê dewleta Tirk ve hatiye dagirkirin û hovîtiya ku çeteyên wê li van herêman dike ji dizî talan û her wiha destdanîna li ser malên welatiyên li wan herêman jî cihê xwe di raporê de digire. Ji ber vê yekê jî Serokê Komîteya Lêpirsînê ya Neteweyên Yekbûyî dibêje ji bo rewşa li Sûriyeyê demildest bi awayeke lezgîn pêwîstî bi agirbestê heye. Artêşa Tirkiyê leza operasyonên li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê yên li Bakur Rojhilatê Sûriyê zêde kir. Ev êrîş û encamên wê yên li ser krîza Sûriyê di rapora Komîteya Lêpirsînê ya Neteweyên Yekbûyî de bi avayekî berfireh cî girt. Komîteyê bi boneya salvegera çardan a krîza Sûriyê daxuyaniyekî nivîskî weşand. Neteweyên Yekbûyî diyar kir Tirkiye weke hinceta êrîşê li ser Enqereyê êrîşê binêsaziya herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê kir. Di van êrîşan de milyonek mirov bi hefteyan bê av û elektrîk man. Neteweyên Yekbûyî ev yek weke binpêkirinên qanûnên mirovî yên navneteweyî bi nav kir û wiha domand, Di çarçoveya êrîşên balafirên bê mirovên dewleta Tirk de sivîl jî di êrîşên hewayî de hatin kuştin. Dibe ku êrîşên bi vî rengî bibin sûcên şer. Endama Komîteyê Lîn Wîlçman jî îşaret bi hebûna DAIŞ'ê ya li Sûriyê kir ev tişt anî ziman, Pênc sal li ser têkbirina cografîk ya çeteyên DAIŞ'ê li Baxozê derbas bû. Hîn jî nêzîkî 30,000 zarokên DAIŞ'ê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ne. Divê hemû welatên ku zarokên wan yên DAIŞ'î yên li kampa Hol û Roj hebin vegerînin. Komîte îşaret bi krîza aborî ya li nava Sûriyê jî dike wiha pê de diçe, Li gorî van hemû şert û mercan Sûriyeyî rastî zehmetiyan tên. 16 bêhnok heft milyon kes li hundirê Sûriyê hewcedarê alîkariyên mirovî ne. Gihandina alîkariyê di nav biryarên kêfî yên hikûmeta Sûriyê de maye ji ber vê têne astengkirin. Endamê Komîteyê Hanî Mecalî jî da xuyakirin ku bi şerê li Xezzayê re di navbera hêzên biyanî yên li hundirê Sûriyê jî şer dijwartir bû. Ev yek bûye sedema zêdebûna metirsiya li ser berfirehbûna şer. Di raporê de rewşa li herêmên di bin kontrola çeteyên dewleta Tirkiyê de jî cihekî berfireh girt. Li gorî raporê li van herêman çeteyên Heyet Tehrîr Şam û komên din îşkence, binçavkirin, talan û desteserkirina mosimên zeytûn û erdên derheqê şêniyan de pêk tên. Serokê Komîteyê Pablo Bînhîro diyar kir ku li Sûriyê jî agirbest pêwîstiyek lezgîn e. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo çalakiyên cor be cor li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê têne lidarxistin. Her di vê çarçoveyê de pêngava komkirina îmzayan a ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ji aliyê pêkhateyên Minbicê ve rastî eleqeyeke mezin tê û di roja yekemîn a rojê ya meha Remezanê de jî pêkhateyên Minbicê li gel komîteyê kom bûn û îmzeyên xwe Ji bo Rêber Apo danîn li Şehbaya ku hem di bin dorpêç û hem jî di bin êrişên qirkerî yên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê de jî heman xebatên komkirina pêngavên îmzayê bi atmosfer û bi coş dewam dike. Azadiya xwe di azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de dibînin. Bi vê bîr û baweriyê welatiyên li Şehaba bi dilxweşî kampanya komkirina îmzeyan dimeşînin. Meclisa Navçeya Fafînê a Kantona Efrîn û Şehba li navçeyê pêngava komkirinê didomîne. Hemû pêkhateyên li kantonê ji bo azadiya rêberê xwe di nava çalakiyan de ne. Li dermanxane, cihên kar û nava gund Komîteya Komkirina Îmzeyan xebatên xwe dimeşînin. Endama Meclisa Fafîn a Kantona Şehba Efrîn Hêvîn Elûşê têkildarî xebatên pêngavê agahî dan nûçegihanên me. Bi rastî demê em derketine vê hemlê bi rastî milet em demê em ji wan re şerh dikin şirove dikin ina em hedef çi ye û daxwaza me Ji vê paş komkirinî vê îmzê çi ye? Bi rastî milet dibê em ê ne bi pêçîkê we re îmze kin, em ê bi dehe pêçê we re îmze kin. Bi rastî ciyê hêzê û ciyê moralê yê demî me re vê tiştî miletî xwe hana dibînê. Bi rastî me re pir quwet jê digirê. Hêvîn diyar kir ew dema pêngavê de hîn bêhtir rastiya girêdana gel a bi Rêber Apo re dibînin. Û daxwaza vê miletî bînin ci. Ji ber ku miletê Efrînê Bi seroketî xwe ve pir hatî girêdan. Perwerde li ser destî seroketê diye. Ji ber wê pir însana bi me re got heval em kê bi xwînê we re îmze kin ne bi qelem û ne bi hibir. Yanî em dixwazin tevahî dinya û tevahî însanê dibî em însanên hiqûqmaz in vê tiştî berçav re derbas bikin. Beriya niha Berdevkê Înîsiyatîfa Azadî ji Abdullah Ocalan re ya Sûriyê Ferzenda Munzir diyar kiribû ji nehê Sibatê heta destpêka meha Adarê di çarçoveya pêngavê de milyonek û nîv îmze hatine komkirin. Li Minbicê jî pêngavê bi beşdarbûna pêkhateyên bajêr didome. Hate destnîşankirin ku tevlîbûna zêde ya şêniyan balê dikişîne û di Remezanê de jî wê pêngave bidome. Bilê her li bajarê Kobanê jî bi pêşengtiya Tevgera Ciwanên Şoreşger meşek hate lidarxistin. Di meşê de careke din ciwanan got heta azadiya rêberê xwe ew ê çalakiyên xwe dewam bikin. Tevgera Ciwanên Şoreşger ya Sûriyeyê ya Şaxê Kantona Firatê bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo meşek li dar xist. Meşê ji pêşiya avahiya Meclisa Navçeya Qinê dest pê kir û li pêşiya Stasyona Sotemenî ya Elî Salih veguherî mîtîngê. Ji rêveberên Kongra Star a Navçeya Qinê Fettom Usê tecrîda li ser Rêber Apo şermezar kir û diyar kir ku wê heta pêkanîna azadiya Rêber ê xwe li qadan bin. Bilê yek ji çalakiyên din çalakiyên herî biromet yên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û şikandina tecrîda li Îmraliyê pêk tên ew jî çalakiyên ku li nava girtîgehên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji aliyê girtiyên siyasî ve hatiye destpêkirin li hemwextî vê Vê carê çalakiyên Nobeta Edaletê jî rastî eleqeyeke mezin tên û rojane jî hem partî û hem jî sazî û rêxistin serdana kesên ku di çalakiya Nobeta Edaletê de dikin. Herî dawiyê yek ji parlamenterê dem Partî Mîthat Sancar serdana çalakiya Nobeta Edaletê ya li bajarê Mêrdîn yê Bakurê Kurdistanê kir û li wir jî Mîthat Sancar anî ziman, Azadî ango em bijîn deriyê Îmraliyê ger vebe ew ê rewşa li nava Tirkiye û giştî herêmê jî baş bibe. 106 roj in girtiyên siyasî li girtîgehên dewleta Tirk a dagirker di greva birçîbûnê de ne. Dîlgirtiyên azadiyê di çalakiyê de daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd dikin. Her wiha çalakiyên Nobeta Edaletê jî ku li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê Tirkiyê dest pê kirine bi biryardarî berdewam dike. Yek ji devera çalakiyê paytexta Kurdistanê Amed e. Çalakgeran îro careke din berxwedana girtiya silav kirin û banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kirin. Li Êlihê jî gelek kesan serdana nobetê kirin. Kesên tevlî nobetê bûn qala girîngiya yekîtiya netewî kirin û ji bo rakirina tecrîdê banga mezinkirina têkoşînê kirin. Devereke din a cihê çalakiyê jî bajarê Wanê ye. Îro parlamentera dem Partiyê Gulcan Kaçmaz Sayît û gelek malbatên girtiyan li cihê çalakiyê amade bûn. Gulcan Kaçmaz diyar kir ku yekane navnîşana çareseriya pirsgirêkên civakî li Girava Îmraliyê ye û got, Dayikên me ji bo ev tecrîd rabe, pirsgirêka Kurd çareser bibe, destê xwe danîne bin kevir. Divê em jî erka ku dikeve ser milê me bi cih bînin. Divê tecrîd bi dawî bibe, li Kurdistan û Tirkiyê jiyaneke azad were avakirin. Bi heman awayî li Mêrdîn û Îzmîrê jî çalakgeran piştgiriya xwe ya bi girtiyên zîndana re ragihandin û banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kirin. Çareseriya demokratîk ji bo pirsgirêkek Kurd. Parlamenterê Rihayê Mîthat Sancar jî ku di çarçoveya xebatên hilbijartinê dem Partiyê de li Mêrdînê ye, serdana Nobeta Edaletê kir. Mîthat Sancar diyar kir, ew piştgiriya Nobeta Edaletê dikin û got, Heta ku çareserî pêk neyê aştî nabe. Ji ber vê divê tecrîd were rakirin. Lewma ked û hewldana we gelek girîng e. Îro roja yekem ji rojiya meha Remezanê ye li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî amadekariyên ji bo meha Remezanê bi çi awayî bûn têkildarî vê yekê jî hevalên me nûçeyek amade kirine em lê temaşe bikin. Meha Remezanê ji mehên din yên salê cudatir e û taybetmendiyên xwe gelek in. Di vê meha pîroz de alema îslamî bi kêfxweşî vê mehê pêşwazî dike. Ev meh wekî meha xêr û pîrozê tê naskirin ku malbat di vê mehê de li hev dicivin û bi hev re amadekariyan dikin. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî rengîniya vê yekê tê dîtin. Lê ji ber kêmbûna nirxê lêreya Sûrî xelkên herêmê gelek zehmetiyan dikişînin. Ev der kantona Tebqa ye. Xelkên vî bajarî ji ber buhabûna madeyên xwarinê ji dikanekê ta yekî din zehmetiyan dibînin û giliyên xwe tînin ziman. عمري 72 سنة وجاعد أشتغل أنقل نحاتة وأنقل بلوك وأنقل وتعب لأنه. Temenê min 72 sal e, ez di veguhestina çimento, behis û kerpiçên lêkirinê de kar dikim da ku ez ji malbata xwe re lêçûnê peyda bikim. Jiyana me roj bi roj e, buhabûna madeyên ji dikanekî ta yekê din cuda ye. Di demên berê de me her tiştî ji mala xwe re peyda dikir, lê îro em bi zehmetî tiştên xwe peyda dikin. Dibe ku çareseriyek ji bilindkirina dolar bê dîtin û divê çavnêrî li ser dikanan bêtir bê kirin. Bi hatina meha Remezanê vê carê ken li ser rûyê şêniyên Tebqayê kêm bûye û sûkên bajêr wekî her sal qerebarix lê tune ye. Şêniyên kantonê teqez kirin ku ew nikarin pêdiviyên malbatê peyda bikin û bang li rayedarên peywendîdar kirin ku çavdêriyê li ser bazirganan bêhtir bikin. إنما اليوم بحد ذاته رمضان صار يعني انقلب من عرس إلى هم بصراحة يعني عد يعني من موضوع الصرف والأسعار ما في شيء. Berê di meha Remezanê de malbat û dilxwaz li hev diciviyan, ji paşivxwarinê re çêjek taybet hebû. Lê di dema îro de wekî xem tê diyarkirin ji ber mijara lêçûnê û buhabûna madeyan. Berê bi pênc hezaran me hemû tişt ji mala xwe re peyda dikir, lê niha em bi pênc hezaran kîsekî nan dikirin. Em gelek zehmetî û astengiyan dibînin ji hêla cudahiya di navbera dikanan de. بصراحة يعني يتحججون بالدولار وبالجمرك وبشغلات هيك يعني. Rewşa şêniyên kantona Reqayê jî ne kêmî yên Tebqayê bû. Tevî rewşa xerab ya aborî û jiyanî, şêniyan dest bi kirîna pêdiviyên meha Remezanê kirin. أسعار اليوم جرة الزيت قد حقه 74 ألف مزبوط؟ Lîtreya zeytê îro nirxê wê 74 hezar e. Çima 74 hezar e? Meha Remezana berê derfetên dabînkirinê bêhtir bûn, îsal derfet tune ye. Firoşkar jî dibêjin tevî ku madeyên xwarinê gelekî buha ne, lê tiştên pêwîst peyda kirine. Xwediyên dikanan jî behsa cudahiya buhabûna nirxên madeyan kirin û dibêjin kirîn û firotina madeyan ji salên bihurî pir heye. Vê yekê jî bi êrişên dawiyên dewleta Tirk ya dagirker ve girê didin ku li ser binesaziyên aborî û jiyanî pêk anîne. هناك في استهدافات للبنية التحتية. Sedemên buhabûna madeyan êrişên dewleta Tirkiyeyê a dagirker e. Ew sedema bingehîn a buhabûnê ye. Her wiha gelek binesazî hatin hedefgirtin, gaz, petrol û nexweşxane. Ji ber vê veguhastina madeyan dereng digihêje sûkê. Belê nûça me dirêzî de jî têkildarî jîngehê ye ku hevalê me zîwerçê xwe hûn li ser ekranan dibînin ku zîwerçê xwe yek ji wan kesên e ku dildarê ji bo parastina jîngehê ye û ji bo keskirina Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî rojane plansaziyên xwe vedibêje tîne ziman xebatan di vê çarçoveyê de dide pêk anîn lê dixwaze van xebatan hîna bi awayeke berfirehtir pêk bîne. Vê carê çêkirine li gel desteya hundirîn ya Kantona Cizrê an ku em bijîn hevserokên desteya hundirîn yên Kantona Cizrê rûniştin û vê têkildarê vê yekê jî rêkeftineke ewlehiyê îmze kirin. Ev jî ji bo ku rewşa jîngehî ya li herêmê bi awayeke ewle pêk were her têkildarê vê yekê gelek made an ku em bijîn xalên di vê lihevkirinê de jî hene. Em li nûçeya ku hevalê me li ser vê yekê amade kirine temaşe bikin. Di encama guhertinên avhewayê û siyasetên dewletsîsteman, her wiha ji ber êrîşên dewleta Tirk ên domdar li dijî herêmê, rewşa jîngehê ber bi xerabbûnê ve diçe. Ji bo pêşîgirtina li vê yekê, Desteya Hundirîn a Kantona Cizîrê û Komeleya Keziyên Kesk a Jîngehî ji ber xerabbûna rewşa jîngehê li ser rêkeftinekê li hev kirin. Di rêkeftina aliyan de hate diyarkirin, di van 20 salên dawî de ji ber bandora şer û pevçûnên li herêmê rewşa xweza û jîngehê her ku diçe xerabtir dibe. Lewra bi ermanca peydakirina çareseriyên goncaw yên ji bo parastin û paqijkirina jîngehê di rêkeftinê de li ser van xalan lihevkirin hate kirin. Belavkirina çanda jîngehî, danaskirina yasa û sîstemên jîngehî, dayîna semîner û perwerdeyên derbarê mijarên jîngehê de, perwerdekirina hêzên ewlekariya hundirîn da ku bi erk û peywirên xwe yên qanûnî û sincî di parastina jîngehê de rabe. Ev rêkeftin wekî dewamiya berpirsyartiya parastina civakê li gorî rêgeza hevpeymana civakî û netewa demokratîk a ku li ser bingeha avakirina civakeke jîngehî ermanc dike. Belê dem berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê jî di meha Adarê de ango em bijîn di roja dawiya meha Adarê 31 mehê de wê hilbijartinên şaredariyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê pêk werin. Her di vê çarçoveyê de hevserokên Dem Partiyê bi şandeyên pê re Li bajarê Riha û Bidlîsê xebatên xwe yên hilbijartinê dan meşandin. Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan li Bidlîsê ji gel re axivî û got, Eger ku rejîma faşîst ya dewleta Tirkiyê ev aboriya ku ji bo têkbirina îradeya gelê Kurd ku 40 sal in bi bombe û êrişên ku pêk têne, ger ku ji bo mezaxtina gelê Tirkiyeyê bi kar anîban wê sê Tirkiyeyên din daban ava kirin û her wiha Bakirhan got, Niha jî ji bo ku bombeyan li ser gelê Rojavayê Kurdistanê bibarînin aboriya xwe didin xerckirin ji bo xwedîderketina li destkeftiyên gelê Kurd hem yên li Bakur û Başûrê Kurdistanê jî careke din Bakirhan Girîngiya hilbijartina şaredariyan ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji welatiyên li Bidrîsê re vegot. Ji hilbijartinên şaredariyan yên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê re 20 roj man. Di vê çarçoveyê de Partiya Wekhevî û Demokrasî ya Gelan dem Partî tax bi tax, gund bi gund bi gel re dicive û hevdîtin vediguherin mîtîngê. Şandeya dem Partî a tevî Hevseroka Giştî Tulay Hatimoglari îro li navçeya Pirsûs ya Rihayê bi gel re hatin cem hev. Tulay Hatimoglari hemû gelê me bi rêzdarî silav dike, rêz û hurmetê xwe. Tulay li pêşiya buroya hilbijartinê ji aliyê girseyeke qelebalix ve hate pêşwazîkirin. Kumpas kurmalarına kirli senaryoları burada çevirmelerine izin vermeyeceğiz. Li wir Tulay Hatimoglari bal kişande ser tifaqa AKP-MHP û ev bang kir, Divê çi Kurd dengê xwe nedin AKP'ê, her dengê ji ampulê re tê dayîn ji bo MHP'ê diçe. Tulay Hatimoglari û şandeyê paşê berê xwe da navçeya Bîrecûk ya Rihayê. Di hevdîtina bi girseyî a li wir de jî Tulay Hatimoglari got, Em ê di 31ê Adarê de li vir govenda serkeftinê bigerînin. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi genel merkezim adına tek tek sevgiyle, saygıyla. Her wiha Hevserokê Giştî Tuncer Bakirhan ê ku duh derbasî Bidlîsê bûbû, îro hevdîtinên xwe berdewam kir. Di saetên serê sibê de şandeya tevî Bakirhan serdana bajarokê Pirsûs û navçeya Xelatê ya Betlîsê kirin. Şehadeta we dê riya me ronî bike. Birên Kurdî. Piştre jî derbasî navenda Betlîsê bûn û bi coş hatin pêşwazîkirin. Bakirhan li wê derê bal kişand li ser xizaniya di encama dijminatiya desthilatê ya li hemberî Kurdan de derketiye holê û got, Ji bo ku li ser serê xelkê Rojava bibarînin pereyan didin bombeyan lê ji bo teqawidan pere nîne. Bi sê trilyon dolarên ku ev 40 sal in hûn ji bo Kurd bi zimanê xwe neaxivin xerc kirî re dikare sê Tirkiyê nû ava bikirana. Lê belê ji ber ku dijminên Kurdan e hemû budçeyê ji bo tank û topan vediqetînin. Bir tifakı rantçı belediyecilik anlayışına geçit vermeyecektir. Hevserokê Giştî Tuncer Bakirhan bang li her kesî kir ku eger hûn naxwazin top û bombe li ser serê Kurdan bibarin û li Rojava û Başûr zarok û sivîl bên kuştin, helwesta pêwîst nîşan bidin. Gerîlayên HPG û YJA Starê ji bo parastina Kurdistanê ji dagirkeran hem li ser xaka Başûrê Kurdistanê û hem jî li sînorê Bakurê Kurdistanê çalakiyên bi bandor li dijî dagirkeriyê pêk tênin. Vê carê Gerîla TV jî dîmenê van çalakiyan bi belge dike û bi raya giştî re parve dike. Herî dawiyê jî Gerîla TV dîmenê çalakiyeke ku di 27 Kanûna 2023 de li herêma Zapê pêk hatî bi raya giştî re parve kir. Di çalakiyê de jî tê dîtin ku di encama çalakiya sekvaniyê de leşkerekî dewleta Tirk a qirker hatiye kuştin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Her bijî. Çi bû? Heva zilam me. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî, bijî her bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bijî. Zilam mir. Eskerek mir. Hal wî derê. Bijî Serok Apo. Mêza reviyê çû ji ber ku zilam eskerek niha mir. Bijî. Belê her bi Tirkiye û vê carê nakokiyên di navbera Tirkiye û Iraqê de em dewam bikin ji ber ku Tirkiye bûye navenda dizî û talaniya welatên cîranê xwe her di vê çarçoveyê de Serokê Desteya Destpakiya Iraqê ragihand ku ji nava salên derbasbûyî hîn zêdetir pereyê li Iraqê li nava xaka Tirkiyeyê hatiye destnîşankirin û ji bo vê yekê jî ji gel xwest ku ango ji Iraqiyan xwest ku ji bo ev pereyê ku Iraqiyê ji bo Tirkiyeyê hatiye dizîn agahiyên li ber destê wan hebe bi wan re parve bikin. Rejîma AKP'ê Tirkiye veguherandiye navenda dizî û talanê. Ev yek ne tenê ji bo Kurd û Kurdistanê lê ji bo welatên xwe yên cîran jî heman e. Serokê Desteya Destpakiya Iraqê Heyder Henûn derbarê kesên ji ber gendeliyê reviyana derveyî Iraqê û vegerandina pereyê hatî dizîn daxuyaniyek da. Heyder Henûn anî ziman di nav salên borî de bi hezaran giliyên taybet yên ser gendelî gihiştine wan û got, Di sala 2023 de 18 tometbarên reviyabûn derveyî Iraqê hatine vegerandin. Niha jî ji bo vegerandina 15 kesan hewldan tên kirin. Li gelek welatan tometbar hene û xebatên ji bo vegerandina wan dewam dikin. Li Iraqa ku ji ber aloziya siyasî û aborî dinale, rewşa rêvebirinê jî zehmet kiriye. Hikûmeta Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî beriya niha biryardariya hikûmeta xwe ya derbarê têkoşîna li dijî gendelan de anîbû ziman. Her wiha Sûdanî pereyê Iraqê yê hatî dizîn jî beşek vegerandibû û li pêşberî çapemeniyê peyama hikûmeta xwe ya li ser mijarê zelal kiribû. Piştî sala 2000 sisiyan pereyek zêde yê li Iraqê hatî dizîn li Tirkiyê bû. Serokê Desteya Destpakiya Iraqê bang li her welatiyekî Iraqê kir li ku derê bin derbarê tometbaran de agahiyan bidin wan. Belê bînerên hêja em berê xwe bidin Ukraynayê ji ber ku vê carê di nava Ukrayna de ango em jin Ukrayna û Papa Francis hatine pêşberî hevdu ji bo çi ye? Hêzên Rûsyayê di nav hêzên Rûsan di nava rojên dawiyê de êrişên xwe yên li ser Ukraynayê dijwar kirine û tê gotin tenê di nava 24 saetên derbasbûyî de bi qasî 150 leşkerên Ukraynayê hatine kuştin. Di wexteke bi vî awayî de Papa Francis daxwaza agirbestê kir û rêveberiya Kîev ya Ukraynayê jî li dijî vê yekê derket û got, Ev daxwaza Papa Francis jî bi kurt û kurmancî tê wateya ku radestkirina xaka Ukraynayê ji bo Rûsyeyê. Период с 24 февраля по 1 марта Вооруженными силами Российской Федерации Wezareta Parastinê yê Rûsyayê ragihand ku artêşa Ukraynayê di nava 24 saetên dawî de li başûrê Donetskê zêdetirî 150 leşker û depoyekê cebilxaneyê winda kir. Li gorî ajansa nûçeyan a Alman DPA, wezaretê da xuyakirin ku zêdetirî 150 leşkerên Ukraynî hatiye kuştin, du wesayîtên şer ê zirxî, çar wesayît, obusek û pergala topavêj û depoyekê cebilxane hatiye rûxandin. Заняли более выгодные рубежи. Ajansa Nûçeyan a Rûsî TASS jî ragihand ku hêzên Rûsî di nava 24 saetên dawî de operasyonên taktîkî, hewayî û yekîneyên topavêj 236 herêmê de li dijî hêzên Ukraynî êrîş pêk anîne. Di van êrîşan de girêdayê artêşa Ukraynayê du depoyên cebilxaneyê hatiye rûxandin. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê destnîşan kir ku hêzên parastina hewayî 130 pergala moşekan a Ukraynayê rûxandin. И продолжили продвижение в западном направлении. Serokdewletê Ukraynayê Vladimir Zelenskiy derbarê geşedanên dawiya şerê Rûsya-Ukraynayê de nirxandin kir. Zelenskiy diyar kir ku êrîşên hewayî ya artêşa Rûsyayê ya li dijî Ukraynayê didome. Zelenskiy anî ziman ku ji bo ewlehiya qada hewayî ya Ukraynayê zêde bikin dixebitin. Російської авіації означає ближчий мир. Lîderê olî ya Katolîkan û Serokdewletê Vatîkanê Papa Francis bang li Ukraynayê kir ku ala spî veke û bi Rûsyayê re danûstandinan bike. Zelenskiy li ser bangawaziya Papa Francis wiha bersiv da, Kujer û îşkencekarên Rûsî nikarin ber bi Ewropayê bi pêş ve herin. Ji ber ku ji aliyê jin û xortên Ukranî ve di bin ala şîn û zer de tên zebtkirin. Wextekî li Ukraynayê hejmarek zêde xanî û dêrên ku dîwarê wê spî hebûn. Lê ji ber êrişên Rûsan şewitîne û rûxiyane. Ji bo rawestîna şer kî bisekine eşkere ye. Захистити життя, захистити Belê bînerên hêja weke ku me di destpêkê de jî anîbû ziman ku îro ji bo merasîma bîranîna şehîdên serhildana 12 Adarê di van kêliyan de li bajarê Qamişlo mûm têne pêxistin û em ê yekser hema bije berê xwe bidin Qamişlo û li vir jî nûçegihana me Cûdî Elî li pêşberî me ye hem wê têkildarî niha atmosfera merasîma bîranînê û hem jî plansaziya bernameya Sibe ya duwazdehê Adarê wê bi we bînerên hêja re jî parve bike. Cûdî şeva te xweş be. Niha li bajarê Qamişlo em bêjin xemgînî ye, em bêjin bêdengî ye. Li Qamişlo çi dibe û bi taybetî ji bo plansaziya sibe ya merasîma bîranîna şehîdên serhildana duwazdehê Adarê plansaziyên ku agahiyê di destê te de tu bi bînerên me re parve bikî. Belê Serdar şeva te û hemû temaşevana jî xweş be. Ji xwe sibê salvegera bîstan a serhildana danzdeh Adara 2004 an e ku bi taybet bi planekê rejîma Sûriyê xwest ku di navbera Kurd û Ereban de tevliheviyê derbixe. Ew jî bi riya maçeke futbolê ku xwestin vê yekê derbixwe. Ji xwe di destpêka lîstikê de ev yek pêk hat ku bi taybet di wê rojê de ku lîstik di navbera tîma Fituwê ya Dêra Zorê û ya Cîhad ya bajarê Qamişlo de hebû. Wê çaxê xelkê bi coşeke mezin xwe hazir dikir da ku vê lîstikê pêşwazî bikin û tê de hazir bibin. Lê mixabin ew ew veguherî gola xwînê ew cih bû devereke ku êş bibe bîranîne êşeke mezin ku her Sal ev bibe weke êşekê ku di dilê xelkê de bimîne. Ji xwe bi vê boneyê li bajarê Qamişlo li hemû deveran hin kes li ser malên xwe, hin kes li ber deriyên xwe, hin kes di kolanan de her şeva beriya şeva danzdeh Adarê yanî yanzdeh Adarê weke îro îşev her kes li ber mala xwe mûman ji bona bîranîna şehîdên danzdeh Adarê vêdixin bi taybet jî ku 11 kes, 11 ciwan wê çaxê di wê bûyerê de, wê serhildanê de şehîd bûn. Bi dehan kes jî birîndar bûn. Xelk jî dixwazin vê rojê her bi bîr bînin. Yanî bûye weke rojeke, bîranîneke biêş ku hemû gelên Qamişlo bi zarokên wê, bi kesên wê yên temenmezin vê rojê bi vêxistina van mûman bi bîr tînin. Yel ji lewra bi vê boneyê îro li Parka Xwendinê ya li bajarê Qamişlo jî ji aliyê Yekîtiya Wênegirên Fotografî ya Sûriyê her wiha Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê ve îro merasîmeke bîranînê tê lidarxistin. Ji xwe niha merasîmê bîranînê dest pê kir. Li vê derê him şahidên ku di wê demê de hazir bûn him jî rewşenbîr gelek kes li vê derê hazir bûne da ku careke din van şehîdan bi hevdû re bi bîr bînin. Belê Serdar berê ez dest derbasî cem mîvanê xwe bibim ji we re qala plansaziya sibe jî bikim. Ji xwe sibê weke her sal li stada danzdeh Adarê ya li bajarê Qamişlo wê. Cudî ger tu dengê me dibihîsî. Merasîma bîranînê were lidarxistine. Ji xwe wê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve axaftin were kirin. Di heman demê de Meclîsa Malbata Şehîdan her wiha ji aliyê Tevgera Jin ve wê axaftin werin kirine. Di heman demê de wê maçeke futbolê di navbera Tîma Dêra Zorê ya Kantona Dêra Zorê û tîmeke futbolê ya Kantona Cizîrê de wê futbol were lîstine. Yanî bi vî awayî ew jî dixwazin careke din bi hatina Kurd û Ereban li gel hevdu, bi hatina tîmên hem ji Dêra Zorê hem ji Kantona Cizîrê bi hatina van yanî dibin bersiv ew plana ku wê çaxê pêk hatiye. Yanî ew plana ku wê çaxê pêk hatiye niha îro Hevpeymana Civakî ya Rêveberiya Xweser ya Demokratîk ya Gelan îro li vê derê bûye bersiva herî mezin ji wê yekê re. Niha mêvanê me jî vê derê hazir e. Ebûd Mixso Hevserokê Rewşenbîrên Kantona Cizîrê bi me re hazir e. Kerem ke mamoste dema te xweş be. Dem baş gelekî bi xêr ser çava. Me xwest em peyama we jî bigirin wek rewşenbîr hûn jî vê çalakiyê radibine. Yanî beriya niha 20 salan me dî ku rewşa Kurdan li vê derê çawa bû. Îro rewşa wan çawa ye? Îro Kurd û Ereb bi hevdu re hevpeymaneke civakî nivîsandin, erê kirin. Îro ev yek bi saya kê pêk hat, çawa pêk hat? Berê her tiştî di kesayeta şehîdên 12 Adarê de em îro hemî şehîdan bi bîr tînin û bejna xwe ji ked û xebata wan re ê û ê Rojava û ê mirovahiyê tev da ditewînin. Bi rastî 12 Adarê rojeke taybet e di jiyana me hemiyan de ji ber ku em wek şahidê vê bûyerê bûn me ji destpêka wê na heta dawiya wê na heta şeş heft rojê dawî jî em me di nav de jiyan dikir. 12 Adarê bi xwe ew pîlaneke siyasî bû, pîlaneke qirêj û gemar bû. Dixwestin xelkên herêmê bi taybet ji Kurd, ji Ereb, ji Siryana li hember hevdu bidine sekinandin. Lê weke em zanin ku beriya 20 sala 12 Adarê bû kokek ji îrada gel re. Yanî gelê me bi îrade li hember wê pîlana xerab sekinî û lê wê îradeyê berdewam kir. Ji loma jî dema ku aloziya û qeyrana Sûrî ku dest pê kir, miletê me bi coş, bi heyecan, bi îradake pir xurt lê li xwe xwedî derket û ne tenê gelê Kurd, Bersiva wê demê hate dan û nû çawa dixwestin xelkên Kurd û Ereb û Suryan û Ermen û Çerkes li hember hevdu bidine sekinandin. Piştî şorişê ku li vê derê dest pê kir, bersiva dan ku çawa Kurd û Ereb û Suryan bûn yek dest. Ev ya cudahiyeke pir mezin e. Yanî hemî miletên ku li herêmê dijîn îrada xwe heşkere kirin û dan xuyakirin ku em ê bi hevdû re jiyan bikin, bi rengekî demokratî, bi rengekî biratî û di hundirê Sûriye de, Sûriye yek Sûriye de û ti perçebûn wê tune be û ew tiştê ku di dil û mejiyê her kesî de ku çawa bi hevdû re jiyan dikirin mîna demê berê bi aştiyane, bi azadî, bi wekhevî, bi biratî dîsa jî îro ev gavana berdewam in. Ji xwe hevpeymana a civakî jî eva ya jî hatî lidarxistin û demê pêş de bi wê îradeyê wê ev hevpeyman jî pêk bê înşallah. Spasiya te kin ji peyama te. Belê Serdar yanî weke ku danzdeh Adarê ji xwe bû çirûskek ji şoreşa nozdeh Tîrmehê re ji ber ku piştî danzdeh Adarê li seranserî rojavayên Kurdistanê serhildanên gel dest pê kirin, çalakiyên gel dest pê kirin. Ev çalakî hêdî bi hêdî derbasî Kurdistanê hemû bû. Heta bi Ewropayê ve jî çû ku xelk bi Banga berxwedana danzdeh Adarê rabûn ser piyan ku da ku ev bû bingehek ji çirûska nozdeh Tîrmehê re ku li ser wê yekê jî ev şoreş dest pê bike heya niha jî berdewam bike. Lewra li vê derê peyama gel ew e ku her çiqasî xwestin ku xirabiyê bixin di navbera netewan de li vê derê bi taybet Kurd û Ereban de lê ev îro veguheriye bûye hevgirtineke xurt ya biratiya gelan li herêmê her wiha bûye Gihîştiya vê astê ku îro gelên herêmê bi hevdu re hevpeymaneke civakî nivîsandin û erê kirin. Bi vî awayê gelên Qamişlo şehîdên xwe yên danzdeh Adarê bi bîr tînin û sibê jî wê hemû jî li stada danzdeh Adarê kom bibin da ku bi hevdu re careke din şehîdên xwe bi bîr bînin û li maça futbolê ya ku di navbera tîma Kantona Cizîrê û Kantona Dêra Zorê de were lîstin. Temaşe bikin. Belê. Cudî em spasiya te û mêvanê te jî dikin lê beriya ku em dîmenê xwe ji gel we qut bikin hevalê me qemerevan çend detayên merasîma bîranînê yên ku niha di wê kêliyê de li wê derê pêk tên bi bînerên me re parve kiriban wê baş ban û piştre ji me bultena xwe bi dawî bikiriban lê careke din ji li ser dayîna agahiyên te û her wiha nirxandinên mêvanên te jî em gelek gelek spasiya we dikin. Belê Serdar ji xwe aniha bi awayekî zindî hevalê me dîmenan ji we re nîşan bide ku niha merasîma li vê derê tê li darxistine. Berê bînerên hêja me ji nava bajarê Qamişlo merasîma bîranîna serhildana 12 Adarê ku her sal ji 2004an û heta roja îro 11 Adarê her sal pêk tê me biriya nûçeganên xwe hewl da bi bînerên hêja re parve bikin ji xwe bernameya sibe ya 12 Adarê jî ya merasîmên bîranînê ya ku li bajarê Qamişlo pêk were nûçegana me Cûdî Elî baweke berfirehî bi we bînerên hêja re parve kir em li vir Xatirê xwe ji we dixwazin û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextdar bin.